Hefserokê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan de Kongreya Dem Partiyê ya Dîlokê de axivî û daxwaza çareserkirina pirsa Kurdî kir. Bakırhan got ku ew ên ku pirsa Kurd çareser nakin, dijminên vê dewletê ne û got. Ji bo siberoja dewletê ew banga çareserî û danûslandinê li dewlet û destlatê dike. Tuncer Bakırhan doh jî li Mêrsînê di merasîma danasîna berbijêrên Dem Partiyê yên Mêrsînê de heman bang li AK Partiyê kiribû. Kürt meselesini çözmek istemeyenler bu ülkenin düşmanları. Kesin nakhwazın pırsa Kürt çareser bikin dijmin evi velatine, gendeli yedikin. Kesin ki pırsa Kürt çareser nakin buha dabeşkerin. Kesin pırsa Kürt çareser nakin nerine kavan ad deruniya cüda haya kwe van gelantinin hemberhev u dikin dijmin. Emniha carak edin dubara dikin. Ligirtigahan grevin bir çibuni jihene. Heval Qasım 33 salan digirtigah edama. Evji dizane. En li girtigahan dibêjin, ev şer êdî bes e. Pereyên ku ji nan û aş û zeytûnên me diçin vî şerrî. Yên li gulew û topan tên xerckirin bila êdî neçin. Bila çi bibe? Bila Kurd dayîka xwe bibîne. Bi zimanê xwe biaxife û bila kesên bi îradeya wan hatine hilbijartin wan birê ve bibin. Çima qebûl nakin li hesabê wan nayê? Niha banga me ev e. Bila ji bo siberoja vî welatî. Ji bo ciwanên vî welatî. Ji bo hejar û ketkarên li vî welatî, ji bo 86 milyonan, ji bo demokrasî û komara demokratîk, em dibare ji bo çareserî, axaftin û gotûbêj û çareserkirina pirsa Kurd birêyên demokratîk bang li desthilatê û eger hebe mejiyê dewletê dikin.